Kolay gelsin yoldaşlar. Bavê şervanê YPG Mustafa Can Şekir ku di berxwedana Kobanê de şehîd ketiye. Îsmet Şekir ku di komkujiya Pirsûsê de şehîd ket dê li cem kurê xwe were bin ax kirin. Kurê Îsmet Şekir yên din jî li Kobanê şervanê YPG ye. Îsmet Şekir bi rê hevalên zarokên xwe rê dabû ser riya Pirsûsê da ku tevlî xebatên nû avakirina Kobanê bibe û kurê xwe yên din ku ew jî şervanê YPG ye bibîne. Yek ji kesên ku di êrîşa xwekujiya li hember endamên Rêxistina Sosyalî, SGDF, pêk hat, li Pirsûsê jiyana xwe ji dest da. Îsmet Şekir 50 salî ye. Şekir îro dê li Stenbolê li cem kurê xwe Mustafa Can Şekir ku şervanê YPG bû û di şerê rêxistina DAIŞê de jiyana xwe ji dest da, were bin ax kirin. Îsmet Şekir ji bo tevlî xebatên ji nû avakirina Kobanê bibe û kurê xwe yên din ku ew jî şervanê YPG'ê bibîne, dabû ser riya Pirsûsê. Îsmet Şekir destpêkê kurê xwe Mustafa Can Şekir winda kir. Pêştirê jî hevjîna xwe Necar Şekir ku gelekî li mirina kurê wê dil êş bû, di 18 Bûşberê de winda kir. Şekir piştî ku demekê li Ewropa karên avahiyê de xebitî, vegeriya Stenbolê û li wir karê esnafiyê kir. Vê carê jî li gel endamên sosyalî SGDF berê xwe da Kobanê. Wî dixwest kurê xwe yê din ku şervanê YPG'ê bibîne û tevlî xebatên nû avakirina Kobanê bibe. Şekir di êrîşa xwekuj de di nav ciwanên ku daxuyaniya çapemeniyê didan de bû û li cihê êrîşê şehîd ket. Şekir li derdora xwe wek kesekî bi şoreşê bawer û roken tê naskirin. Taxa Gaziyê ku Şekir li wir dijiya. Şekir di nav xebatên hilbijartinên yên HDP'ê de jî bi awayekî aktîf cih girtibû.